Dem baş şagirtno, hûn çawa ne? Ez pêvî me hûn hemû baş bin. Em ê îro waneyek nû em ê bi hev re bibin. Ji xwe wana me bi navê cûreyên demjimêran û xwendina wê. Ji bo ku em nas kin, ji xwe cûreyên demjimêran du cûre li cem me hene. Ya yekem ji xwe demjimêra ya bi tîr e, ya bi tîr e weke vê ye û demjimêra ya jimarî. Niha em ê wan nas kin. Niha, weke hûn dibînin ev çi destê min re ye? Demjimêre saet e. Tamam? Niha dem ji xwe ji bo ku em demjimêrê em nîşan bikin sê tîr tê de hene. Niha em nas kin. Ev tîra ya demjimêrê ya saetjimêrê ev tîra ya kin e. Meyzê ev tîr kin e. Tîra ya dirêj ya xulekjimêrê ye. Ev tîra ya dirêj e ya xulekjimêrê ye. Tîra ya zirav û dirêj ew tîra çi ye? Tîra ya çirik ji mêrê ye. Em diriya vê re em demjimêra xwe em nas dikin. Ka em werin vir. Meyzê li vê de dîsa ev tîra ha ev ya kin e. Meyzê li ser hejmara deh e. Yanî demjimêrê ji me dide xuyankirin nîşan dike û ev tîra ya ya dirêj xwe ya xulekjimêrê ye û ya zirav û ya dirêj ev ya çirekjimêrê ye. Niha demjimêra ya jimarî ji xwe eva ya demjimêra ya bi tîr bû. Niha demjimêra jimarî. Demjimêra jimarî Demjimêra jimarî ji xwe wekî vê ye. Em diriya ne diriya tîr tîr tê de nînin bes çi tê de hene diriya hejmara re demjimêrê ji me dide xuyanîkirin. Meyzê weke hûn dibînin li vir 12 ye. Yanî demjimêr 12 ye û ji xwe hevanakê ev çi ne? Evaya xulekjimêr e. He ev meyzê 12 û li vir ev xulekjimêr e. Naxwe tîr di vir de nîne li vir demjimêra me li vir 12 ye. Mînak li cem me heye. Mînak li cem me heye dibêje em her demjimêrekê bigihînin navê wê. Ji xwe demjimêrin yê bi tîr li cem me hene û demjimêrin yê ji marî li cem me hene. Niha em bigihîn navê wê. Li vir demjimêra bi tîr. Kîjan ji we demjimêra bi tîr e? Meyzî he ev e, ev tîr tê de heye û ev tîr tê de heye. Niha me ênan bigihînin. Û ev e. Demjimêra jimarî ev e. Meyzênin. Ev her du ya jimarî ye û ev her du ya bi tîr e. Lê niha demjimêra ya tam li cem e heye. Çilo demjimêra tam? Ku ez bêjim demjimêr yek e, du, sê, bê xulekjimêra. Demjimêra tam. Ji xwe demjimêra tam dema ku xulekjimêr li ser dozdehan be û ya ji xwe ya tîra kin li ser hejmarekê be li ser hejmarekê be û hejmara ew hejmar ji xwe yanî ev tîra kin demjimêrê ji me dê xuyanîkirin. Dema ku tîra ya xulekjimêrê li ser hejmara dozdan be û tîra ya kin ya saetjimêrê li ser yek ji wan hejmara be kîjan hejmar bê li ser wê be naxwe demjimêr ew e. Niha li vir saet meyzê çend e? Tîra kin li ser yek e û ya dirêj li ser 12 ye wilo demjimêr tam e. Yanî saet yek e. Ev ji xwe ve ev saet bi tîr e. Niha min bi jimarî deyne. Em ê çawa deynin? Me got demjimêr yek e. Bi vî awayî ev yek û ev her du li vê dê. 0 be. Meyzê ev jî demjimêr yek e û li vir jî yek e. Lê ev bi tîr e avaya bijimarî ye. Tenê wana me ev û me niha me hîndarî bi hev re çareser bikin. Hîndarî li ser rûpela 74 vekin em ê pirsê xwe bi hev re çareser bikin. Pirsa yekem, em xêzika em xêzikê li bin cûreya demjimêra rast çêkin. Ji xwe li vir ji me re ji me re vir wek bê demjimêr ji me re nivîsandine daniye demjimêra jimarî ye wele demjimêra bi tîr e. Kam vê nameyzêne? Demjimêra ya jimarî ye. Ji ber ku tîr tê de nîne em ê bikînin wê. Ji xwe yeka dî jî heye ez dixwazim hûn wê nake çareser bikin. Pirsa duyem, saet çend e em binivîsînin? Ka em vê meyzêne. Tîra kin li ser hejmara pênc e û tîra dirêj li ser hejmara dozdeh ye. Me got me got dema got tîra ya xulekjimêrê ya dirêj li ser hejmara dozdeh be û ya kin li ser kîjan hejmarî be demijimêr ew e. Yanî li vir demijimêr çi ye? Pênc e. Be got tîra kin li ser hejmara pênc e. Ava dî ji xwe demijimêra me bi jimarî ye. Kam lê meyzênin? Li vir hejmara şeş e û her dikê din ji xwe sifir e. Demijimêr li vê dê çi xasana xwe? Şeş. Pirsa siya, li gorî saetan em tîran li ser demijimêrê xêz bikin. Meyzê li vir danîne dozdeh, yani demijimêr dozdeh ye û li vir demijimêr çar e. Lê em ê tîra li ser hundirê vê saetê em ê çêkin. Dozdeh, destpêkê tîra ya dirêj wê li ser dozda be. Ji ber ku demijimêra me tam e. Wê li ser dozda be ya kin wê dîsa li ser dozda be lê wê jê kintir be. Meyzê ev ya kin ser dozda ye û ya dirêj jî ser dozda ye. Li vir demijimêr çar e. Ya dirêj li ser dozdan e, ya kin li ser hejmara çar e. Wilo demijimêra me bû çar û li vir jî dozda ye. Û pirsê yê ku mayî hûn ji xwe li mayê çareser bikin ji bo ku hûn bêtir jê sûdê bigirin. Heta waneyek nû bimînin di xêr û xweşiyê de.